Rondikên çavên dapîra min gelek zevî şîn kirine û gelek rûber jî ji gunehan paqij kirine û di sîngê çavên xwe de landika rêwîtiyê gelek caran lorandiye. Guhdarên hêja silav û rêz. Ez Buseyna Qasim di xelekek nû ji koşeya Tûrê Dapîrê ez ê derdora 38 kîlometra ber bi başûrê rojhelatê bajarê Dêrikê biçim ta xwe bigihînim gundê Elî Gamêş yê ku di sala 1939 de hatiye avakirin. Guhdarên hêja em ê ji navê gund dest pê bikin û li gor rihspiyên gund da xuyakirin ku navê gund ne diyar e. Sînorê gund ji aliyê rojhelat va Çemçêlek e û ji aliyê rojava va Melemerz e û ji aliyê bakur va Kengelo û Muzelan e û herwesa ji aliyê başûr va Şirig e. Rûberê çandiniyê li gund 11,000 donim in û herwesa beyarê vale jî zêdetir 500 doniman e û piraniya xelkê gund çandiniya bîqya û nîsk û kizbera û genêm û ceh dikin. Jimara avahiyên gundê Elîgamêş 80 avayî ne û zêdetir 700 kesan tê de dijîn ji bilî 116 malbatan yê ku ber bi Herêma Kurdistanê û Ewropa ve çûne û piraniya xelkê gund xêrikan e. Guhdarên hêja li ser astê xwendinê dibistanek li gund heye û ji xeleka yekê û duwê pêk tê. Jimara xeleka yekê 72 zarok in û jimara xeleka duwê 120 şagirt li dibistana gund fêrî xwendinê dibin. Her wesa û di heman mijarê de û li ser astê xwendina bilind 34 xwendekarên zanîngehê li gund hene û zêdetir 24 bawernameyan bi cudeya beşê xwe ve peyda dibin û li gor rihspiyên gund da xuyakirin ku du kanî li gund hene jê re dibêjin kanî qeşem û kanî hejîr.